Di sêyem konferansa Bruksil de ji bo paşeroja Sûriyeyê bi sedan kes ji nûnerên sazî û rêkxirawên civaka sivîl hatine vexwendin û beşdar in. Li gorî rêjeya Kurdên Rojava be li ewî welatê hîn navê wî Sûriya ye, hejmara Kurdan kêm e. Lê Ferhad Ehmê ku dengekê diyar e di nav Kurdên Rojava de ji bo pêşvebirina pirsên demokrasiyê ji asta beşdariya ev sala bi berawird gel sala derbasbûyî razî ye. Beşdarbûna Kurda bi giştî pirtir bû wek hejmar. Rêxistinên Kurdî yan ew ê ku li herêmên Kurdî kar dikin beşdarbûna wan a zêdetir bû. Kesên Kurd yên ku bi rêxistinên navnetewî ve kar dikin yan rêxistinên Sûrî giştî ew jî bêhtir bûn li vê derê. Lê mixabin pirsa Kurdî wek pirs ne li ser ejendaya konferansê bû wek ku dihat xwestin. Ew jî sedemên wê nahene yanî Yekîtiya Ewropî bêhtir xatirê Tirkî digire. Rênas hevserokê saziyeke ji bo sertaserî Sûriyeyê kar dike. Li Rojava û Başûrê Kurdistanê ofîsa wan heye. Ew dibêje ne bes e beşdarîkirin, divê xem û êşên Kurdan jî bihên bibihîstin. Ev sala gelek hebûn, va tu dibîni gelek hazir hebûn, gelek organization hebû, bes ne bes e. Le'nû ji ber ji ber Îtîhad li Ewropê ev sala çûn bi milet pirs kirin berî konferansê, çûn Libnanê û çûn Tirkî û çûn li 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 Urdunê, bes neçûn Kurdistanê. Ev sala yek ji tiştê me mesela wek nabêje namê me giyand wan û na wir jî Kurd henin û Kurd hîn hîn ji Sûrî nin gerek hûn jî dengê wan jî bibihîzin. Û ev xanima ji Almanya hatî bigiliye ku ne pirsa Efrînê wek pêwîst û ne pirsa DAIŞ'ên dî li Rojava ne jî Rojavayên li başûrê welatê xwe bûyne penaber ji bo Ewropiyan û van konferansan derdin. Mixabin wê salê û îsal jî me bi pirsgirêka penaberê Sûrî ê li Kurdistana Iraqê de me li Herêma Kurdistana Iraqê me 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 got kêmasî di ejendatê van konferansa de ye ji ber ku alîkarî ti alîkarî nar ji Herêma Kurdistanê re narê ji van penabera re alîkarî giş dira ji Tirkiye re ji Urdunê re ji Lubnanê re. Her çiqas rêjeya beşdariyê li asta tevger û janên Kurdên Rojava jî nebe, beşdariya wan hewldaneke ber bi pêş e ji bo ew nehên jibîrkirin. Eger çav û guhên saziyên nêvdewletî û ew navendên biryarsazên evê dinyayê li ser pirsên Kurdî nebin, weke niha ev çalakvanên Kurdên Rojava hewla wê diden li vê derê li Bruksel êdî pirsa Kurdî bi xwe jî nabe ecinde. Lewma jî ew dixwazin roj bi rojê hejmara wan zêdetir bibe, dengên wan jî zêdetir bihên bihîstin. Zinaşîno, Rûdaw, Bruksel.